Emîndarê Giştî yê Hizbullaha Lubnanê eşkere kir, piştî ku Amerîka ragihand dê ji Sûriyê vekişin çekdarên Sûriyaya Demokratîk daxwaza hevdîtinekê ji Hizbullah kir. Hesen Nasrallah Emîndarê Giştî yê Hizbullaha Lubnanî di hevdîtinekê de li gel Kenala Meyadîn ragihand ku îro rewşa Sûriyê li beramberî sala 2011 an pir baş e. Lê li rojhilatê Çemê Feratê aloziyek Kurdî, Tirkî, Amerîkî heye. Hesen Nasrallah got jî çekdarên Sûriyaya Demokratîk yên li rojhilatê Çemê Feratê ji aliyê welatên Kendava Erebî ve têne piştevanîkirin eşkere kiriye ku hêlên danûstandinê navbera rejîma Sûriye û HSD de vekiriye. Erê li ser derketina hêzên Amerîkî ji Sûriyê Hesen Nasrallah, Emîndarê Giştî yê Hizbullaha Lubnanî da zanîn, welatê Amerîka biriya Rûsyê nameyek ji Îranê re şandiye ku eger Îran çekdarên xwe ji Sûriyê ve nekişîne ew jî dê hêzên xwe ji wî welatî ve nakişînin lê Îran ew daxwaz red kir. Emîndarê Giştî yê Hizbullaha Lubnanî eşkere kir jî, piştî biryara Donald Trump Serokê Amerîka ji vekişana hêzên xwe ji nav xaka Sûriyê, nûnerên çekdarên Sûriyaya Demokratîk daxwaza hevdîtinekê ji Hizbullaha Lubnanî li Beyrûtê kir û piştre berê xwe dan Rûsya û Iraqê ji bo ku ew her du welat rola navbênkariyê navbera wan û rejîma Sûriyê bigirin.